Di dema nimayîşa cilûbergan pirsyara tu çi li ber xwe dikî bernas e, ji wan ya ku li meha Îlonê di heftiya nimayîşkirina cilûbergan li New Yorkê hate lidarxistin. Lê ji bo van modelên rizgarbûyî nimayîşa salane balkêş e. Jessica Lang rizgarbûya destdirêjiya seksî ye, ew dibêjit. Hestekî pir xweş bû. Ez nikarim derewan bikim ku ez nerehet jî bûm, lê xweş û hêzdar bû. Ji ber ku gelek caran ji kesên rizgarbûyî û qurbaniyên destdirêjiya seksî tê pirsîn ka te çi li xwe kiribû? Ev bîrokeye bo Amanda Nguyen damezrênera rêxistina Rise hindekê aloz e. Piştî ku li dema xwendina xwe li zanîngeha Harvard ji destdirêjiyeke seksî rizgar bûyî. Peyvek heye ku gelek kesên ji destdirêjiya seksî rizgar dibin dibihîstin. Ew jî ev e, te çi li xwe kiribû? Ev heman peyv e ku ji stêrkên herî navdar jî tê pirsîn. Rêxistina Tenduristiya Cîhanê texmîn dike ku ji her sê jinan yek li seranserî cîhanê rastî destdirêjiya laşî tên. Armanca rêxistina Rise ew e ku hizra şaş derbarey destdirêjiya seksî nehêlit. Di her astê de û ji her kesî re wêrankar e. Divê em li ser vê mijarê biaxifin, divê em rawestînin û qurbaniyan sûcdar nekin. Di dema ku hatiye destnîşankirin ku gelek caran destdirêjiya seksî zêdetir bandorê li ser jinan dike, Navenda Kontrolkirina Nexweşiyan diyar dike ku li Amerîka ji 10 mêran yek rastî destdirêjiya seksî dibe. Belkî ez ne bi qasî jinan haydar im. Bê guman alîkariyek beramber pirsa jinê heye. Lê mixabin gelek destdirêjiyên seksî beramber her regezekî çêdibin. Piştî ez tevlî rêxistina Rise bûm gelek tiştan fêr bûm. Lê hîn jî gelek kar maye ku divê bê kirin. Ev nimayîşa modeyê beşek ji çalakiyên rêxistina Rise e ku labiyê li Amerîka dikit. Biryar bû kongre di sala 2016 de bernivîsa yasaya mafên rizgarbûyan pesend bike û piştra li sala 2022 Civata Giştiya Netewên Yekbûyî da ku yasaya mafên cîhanî derbas bike. Raporta Randy Wikaksana, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.